Bi berhevbûna hejmareka kes û karên qurbaniyan yên kareseta Gir'izêr û Sîpa Şêx Xidir û gundê Kûçû li devera Şingar û bi amadebûna hejmareka berpirsên Malbendê Duhok û Şingal û Neynewa yên Yeketî Niştîmanî Kurdistan salvegera vê karasetê bi çend çalakiyan hate saxvekirin û berpirsê Malbendê Şingal jî daxwaz kir ku nakokiyên siyasî li Şingal nemînin û dest bi avedankirina Şingal bihête kirin da ku xelkê wê deverê vegerîne ser malên xwe. Di wez'ekî nehemwar de, di wez'ekî xirab de xelkê me dijît. We gereke karek bête kirin ku xelkê me bizivirte ser cî û warê xwe. Helbet ew xalana ke hander in ku xelk careke dî biziviritin bo cî û warê xwe, yek jê ziviranda mitmanê ye. Bi rastî jî baweriya xelkê nehêtin ne bes li şerê DAIŞ belku nakokiyet siyasî û hizbiyet li Şingarê heyn êk ji eger e ku xelk ciret naket yan ew mitmane nîne bizivirte ve her wisa Ez cêda xê bêjim ew kontrola hey yan abloqa hey li ser devera Şingarê bi hêcet û bir û biyanûyê cuda cuda jî ew jî êk ji wan egeraya ku xelk nezevirte ve. Ji layê xwe ve kesûkarên qurbaniyan xuya kirin ku ev karesete birîneka mezin e di dilê hemî kurdên êzidî de û daxwaz kir kar bo azadkirina kes û karên wan bihête kirin yên di destê çekdarên daiş yên terorist. Me Êzidiya rojeke gelekî germ e giran e. Roja Akarîta Koço bi dat yanî birayê me wek ez keçeke Êzidî û xelkê Şingal ez dibînim Karîta Koço Karîta Şingal girantir bû li ber dilê me. Daxwaziya me ji hikûmetê û ji hemû dinyayê ke Şingal bi cînosayt bête naskirin hîmayeke dualî jî re bête ewefirandin ke behweriya xelkê Şingal pî bête kirin. Eke ferman berî jî ser Êzîdiya re bûn wên ke ne ev teqenî û ev tişt nîn bûn. Bes ev nayê ji bîr kirin û thanî jî daxwaza ewel ez êk Êzidî û Êzîdiya hemîşkî qediya Şingal nekin qediyeke siyasî, milmilaneke siyasî ya xelk zû vegerê ser malê xwe û cihê xwe wan. Ev rû bîranîna kareseta Girezêr û Sîpa Şêxidir û gundê Koçû ye. Weko hîn dibînin kesûkarên qurbaniyan amade bûyne û bi çavên rondik ve daxwaz ji layenên peywendîdar dikin ku kiç û jinên wan di destên çekdarên daiş qurtal bikin û herwesa ew kesûkarên wan ev ê di kempan de di rewşeka xirab de careka dî vegerêne ser malên wan da ku jiyana xwe ya asayî rêve bibin. Beyar Amêdî, Qeza Sêmêl.